Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê li bin Rabbê alemê ye salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me min seyyîd û serwer û rêzan serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê godiriya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê we pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 23 meha Adarê ji sala 2019 a roja şemiyê, roja sebtê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin ji Riyadus-Salihînê. Hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam em dixwînin di behsa zuhdê de. Dîsa kurê Umer Xwedê jê razî bê. Qala dibê Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem bi van her du nav milê min bi menkibê min bi wilo destê xwe daniye ser van milê min girt û ji min re got, Kun fi dunya di dinyayê de biba her wekî gotî yekî xerîb bî. Yan jî gotiye ti rêwengiyekî bê, yekî ku di rê de derbas dibe. Yanî bê çawa wexta ku me wanê welatekî xerîbiyê, em zanin ku ew der ne cihê me ye, em bi mêhvandarî biwirin, kengî be em ê vegerin welatê xwe. Em xwe xerîb dihesibênin, em li wê dirê ti zêde mesrefa em nakin. Em xwe naberdine, em li wê de xwe naberdine erdê. Em zanin ku em ê çûndinê ne, em yê rabûnê ne, em ê rojekê ne gundê xwe, bajarê xwe, welatê xwe. A êdî di dinyayê de jî miho wilo bi çavê xerîbiyê li xwe mêzîne ku ev dinya ne ya miho ye. Ev der cih, cih sekineke ji bo axiretê ye. Yan jî yekî rêwengî bê, çawa yek direkê de derbas dibe, di wê riya xwe de leqay çiqa tiştê xweş were, bax û baxça, kehnî, çem, deverê xweş were jî, te dît wê têde bibûrê derbas bibe, ew de ne malê wî ebedî ye. Û rêwengî tu yê çawa di rê de xwe zêde mijûl nake û derbas dibe. Yanî tu jî di dinyayê de bûyî çavê li xwe mêze bî. Kurê Umer Xwedê jê razî bê, hal û digot. Digot wextê ku li te bû êvar li hêviya sibehê nemêzêne. Wextê ku li te bû sibeh jî çavê te bila ne li êvarî bê. Yanî niha ha niha li me bû sibeh ka heta êvarî ez ê çawa kim? Ê ew ka heta êvarî tê mênê sax tê nemênê sax. Yanî bila çavê te li êvar nemêne. Ku li te bû êvar jî nebê heta sibehê ez ê mênim. Û hinekî ji siheta xwe bihêle ji nexweşiya xwe re. Yanî maneyê wê çi ye niha heta ku bedena te saxlem e sihîh e ji xwe re taat û îbadet bike deqene wextê ku îcê tu nexweş ketî Hecî Sebrî amî Hecî were cê xwe Xwedê nayê. Ê ka çênabe. Xwedê nayê. Xwedê min xweştî ye. Deqene gava tu nexweş ketî tu nexweş ketî jî tu Weke şûna wê were dagirtin û hinekî ji heyata xwe bihêle ji piştî mirinê re. Yanî heta tî saxî ji xwe re taat û îbadet bike dexene ku êdî tu mirî tê nikar vê bikê. Û wextê ku te di saxiya xwe de te tiştek dikir û êdî pey re tu nexweş ketî tu nikar vê bikê dîsa weke ku te kirî Xwedê xêrê ji te re dinivîsênê. Ji Ebul Ebbas Sahrê kurê Sa'dê Sa'dî Xwedê jê razî bibe zilamek hate ba pêxember got ya Resûlê Xwedê ka emelekî wilo nîşanî min bike wextê ku ez bikim wê Xwedê hez min bike û wê însan jî hez min bikin. Yanî ka ez çi bikim wê Xuda jî hez min bike û însan jî wê hez min bikin. Pêxember aleyhisselam jê re hal got. Di dinyayê de zahidtiyê bike yanî terka dinyayê bike wê Xwedê hez te bike. Û tiştê ku destê însana de ye li cem însana ye terka wî bike çav neberde tiştê destê însana de hingî wê keyfa însana ji te re were. Yanî dinyayê zêdê îhtîyaciya xwe pey nekeva, li xwe kom neka hingî wê xwe tala hez ji te bike. Û tiştê ku li cem însana jiya terka wê bika çavê xwe neberdiyê de wê însan hez ji te bike. Nu'manê kurê Beşîr Xwedê jê razî bê dibê Umerê kurê Xetab gotiya, Zeker Umer ibn Xettab ma asabe en-nase min ed-dunya feqala yanî di derheqê vê xweşiya dinyayê ku bi ser însanan de hatiye ma asabe en-nasa min ed-dunya yan jî ma asabe en-nase min ed-dunya tiştê. Ev xweşiya dinyayê ku bi ser însana de hatî, di derheqê vê xweşiya ku însan gihanê de êdî kurê Umer hal dibêje, Umerê kurê Xetab. Dibê min Resûlê Xuda didît roja wî derbas dibû û nava xwe lep dipêça tiştekî ku bixwê dest nediket. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam roja xwe bi birçîbûnê derbas kiriya yanî deqel navê xurmayê yanî xurmeke ku bikê ber zikê xwe de birçîbûna xwe pê bibê xurmekek jî cana dest nediket. De îdî niha ev hê Nu'manê kurê Beşîr dibêje Divê min dîtiye ku kurê Umer halo gotiye. Umerê kurê Xetab halo dibêje. De îdî vaya em ketine çi xweşiyê de çi rehetiyê de dinya hatiye ber dest û ningê me û Pêxember jî aleyhissalatu vesselam xurmeke ku bidê ber zikê xwe dagirê xurme jî dest neketiye can. Ji Aîşe Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xwedê mir jî û di mala min de tiştekî ku bixwê nebû. Yanî xwedî kezeb, yanî însanê bi rih, tiştê bi rih ku bixwin nebû. Îlla weka zerikek, legenkeka ce di refikê de bû, min xwar heta ku wilo derbas bû, min xwar û têra min û ew jî xilas bû çû. Erê. Li ser vê yekê ew jî xilas bû. Fakeltu minhu heta tala aleyye. Dawiyê de ez rabûm min ew cih pîva û li ser vê yekê ew jî xilas bû. Ew zerik cih hebû, ew jî min xwar û xilas bû. Ji Emrê kurê Hasir, Haris, birayê Cuweyriyeyê keça Haris a, dayika Misliman a. Dibê Resûlê Xwedê li cem mirina xwe, piştî mirina xwe re ne zêr hiştine, ne dînar hiştine, ne ebd, ne cariye û ne ti tişt. Yanî Pêxemberê aleyhisselatu vesselam piştî wefata xwe re malê dinyayê tiştek nehiştiya. Îlla ew hespa xwe ya spî, awa ku lê siwar dibû û sîlaha xwe ya herbê û erdek yanî erazîkî wê hebû ew jî dabû rêwengiya kiribû sedeqa yanî ji bo xêrê kiribû weqf. Yanî erdekî wî hebû ew erd jî sedeqe dabû rêwengiya Hatina wê tiştê ku jê were gotibû hûn ê li rêwengiya belav bikin yanî ew erd erdê rêwengiya hûn ê zarwê wî bû. Yanî zarwê xwe re ji zarwê xwe re ne milyonek jî dînarek jî dirhemek jî nehişt. Ji xwe pêxember dibêje dibê me pêxembera dibê me pey xwe re zêr û zîv mîras nehiştina. Mîrasa me me pêxembera ilm a. Kesê ku ji wê mîrasê bigirê behreke zaf ji xwe re jê digirê. Yanî ti pêxemberî pey xwe ra mal hiştibin û ew mal zarê wa re mabe? Na, ne wilo ya. Ilm hiştina. Ê ew ilm heta qiyametê kî ji xwe re behra xwe her kes karê jê bigirê. Ê ku mal pey xwe re hiştane ew mal mezin nedigeha îro min û te. Nedigeha me. Ew mal wê ji zarê wî re bane. Ji Fatîmayê re bane. Ji xwe keç piştî wî re keça wî Fatîme tenê sax mabû. Wê ji nevîkê wî bane û keça wî re bane. Aha. Ê vaya ilm îştê ilm gihayê me hemû. Ji xwe bavê kurê Aret Xwedê jê razî bê. Divê me pêxember re hicret kir. Ji bo riza Xwedê em çûne me ji Mekkê me hicretî Medînê kir. Ji xwe Xwedê jî xêra me înşallah qebûl kiriya. Hinek ji me mirin û tu xêra xwe xweşiya xwe ya dinyayê nedîtin. Ha ji wana Mus'abê kurê Umeyr roja Uhudê şehîd ket û di pey xwe re nemîrek hişt. Nemîr çi bû? Kurikek. Weke çakêtkek li ser xwe hişt. Gumlekek. Kiraskek. Wextê ku ew kiraskê wî me bi serê wî de dikir em ê jê re bikine kefen. Lingê wî xuya dikir. Lingê wî mane li derve. Wextê ku me pê bi lingê wî de dikir Êdî serê wî di mal derva. Pêxember jî emrê me kir ku em serê wî binoximênin û li ser lingê wî jî hinekî pûş mûş û geyayê hişk û hinek ji me jî ê ku fêkiyê wî jê re belitîn û di nav keyfa xwe de yanî mana fêkî belitî yanî di nav xweşî û lezetê de ya, di nav hebûnê de ya. Avayê Mus'abê kurê Umeyr di herba Uhudê de şehîd ket û cilek jî jê nebû ku jê re bikine kefen. Sehlê kurê Se'dê û ev Mus'ab jî kurê zengînekî bû. Yanî bavê wî malbata wî ya zengîn jî bû. Wexta ku Misliman bû ewqa zengîniya wî ji destê wî çû yanî serweta bavê wî jê re nema. Sehlê kurê Se'dê Se'dî dibêje dibê Resûlê Xwedê gotiya heger ku dinya Lew kanet ed-dunya ta'dilu indallahi, Heger ku dinya li ba Xwedê bi qasî pirtê mêşekê jî hebana, qîmetê wê hebana, qurtek av jî ji vê dinyayê nedida însanê kafir. Yanî qurtek ava vê dinyayê bi kafiran nedida vexwarin. Yanî dinya, tiştê di dinyayê de ê av jî tiştekî dinyayê ye. Heger ku ev dinya li ba Xwedê bi qasî pirtê mêşekê jî î bi qîmet bane li ba Xwedê, ê ji bo ku bi qîmet e, Ê naxwe ji wê dinyayê qurtek av jî nedida ê kafir, pê nedida vexwarin. Ê ji bo ku êdî qîmetê dinyayê li ba Xwedê nîna, tu îca dinya li ber lingê kafira raxistiye. Dinya dinya wa ye, cennet cenneta wa ye. Di vê dinyayê de dinya cenneta wa ye. Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîst, Şiyar bin, dinya mel'ûn e, le'net li dinyayê hatiye kirin û çiqa tiştê di dinyayê de jî le'net lê hatiye kirin. Dinya û tiştê di dinyayê de le'net li wan hatiye kirin. Ê di dinyayê de zikrê Xwedê jî heye. Di dinyayê de ha niha mesela em zikir dikin, em dixwênin. Ê ana ev xwendina me jî ne di dinyayê de ye. Ev zikrê Xwedê, ev taet û ev nimêj û ev xwendin jî ma ne di dinyayê de ye. Ê na xwe ev jî got na got ji xeynî va. Dinya û tiştê dinyayê de hemû lanet lê hatiye kirin ji xeynî zikrê Xwedê û tiştê ku xwedîtiyê de zikir bike û alim ê ku xwe zana be û muteelim ê ku xwe dielimêne. Ê di dinyayê de alim jî hene, muteelim ê ku xwe dielimênin, zikrê Xwedê, bîranîna Xwedê, taat û zikrê Xwedê û yê ku xwedîtiyê li va bike. Evane ne lanetkirî ne ji xeynî vê çî dî hebe lanet li va hatiye kirin. Dîsa Abdullahê kurê Mesûd Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xweda gotiya Malê dinyayê ji xwe re mal û mulk negirin. Wextay ku hûn li pey mal û mulk hûn herin îdî eşq û şewqa we meyla we yê bi ser dinyayê çêbibe îdî hûn ê bibine aşiqê dinyayê îdî hûn ê axiretê hûn ê bihêlin. Yanî zêde pey dinyayê nekevin. Mana wê ne ew e êdî bila tiştekî te nebe û êdî tî her tim destê te li çavê xelkê be û tu ji xelkê re bibe bar. Na mana wê ne ew e. Yanî dinyayê ji xwe re nekine milk. Bi helalî qezenc bikin û bi helalî jî wî malî di riya Xwedê de mesref bikin. Mesela. Ma dersek. Dersek ediya me xas kir. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.